آواره لپارێزگەها دوهوکێ جوان بابەتانە ku zêdetirîn behs li ser dihê te kirin li her cihekê aware dikevne berçavan. Êk ji wan cihan jî avahî nî dihêne çêkirin û kavilin. Awareyên di nava wan cihan da jî gazindeyê ji pêşkêşkirina xizmetguzariyan dikin. Bi awayekî ku ew mifadar nabin ji wergirtina hîç harîkariyeka awareyan. Li dûr neçûna wan bu nava kempan jî dibêjin. Ew kempên bi wan hatîne destnîşankirin dîrî senterê bajarî ne ew nikarin lê xwe cih bin. Rastî ev heyvekê dua eşkebûya bergeyê zivistanê rastî dinya sar e. Ne gaz dayîne me Xwedê û ne sopa. Çi tiştî wisa nedayîne me. Xwedê ne gaz dayîne me, ne pere dayîne me, Xwedê ne sopa dayîne me, ew Xwedê ne fer tiştek nedayîne me. Dine van kempa em li van heykela deyne em berengazin belkî misada me dikin û hûn jî xêra navê Xwedê bîjnê tê. Ew Xwedê ne berîdek dayîne me, ne sopayek dayîne me. Bordê karûbarên mirovayetî li dihûkê jî xuya dike ku wan pêdawîstiyên werzê zivistanê ji bo tevaya awareyan dabîn kirîne. Yên ku mifadar jî nebûn ew ê dîvdaçûnê li ser bikin. Gaza hatiye balavkirin, pêdawîstiya zivistanê hatîne balavkirin ve eger hatu xêzanekê li cihekî kêmatiyeke bît wî xwe seredana wê deverê neke çünkî mel her deverekê, her qazayekê, her nahiyekê me focal pointê xwe hene. Yani nînerê bordê karûbarên mirovetiyê parêzgeha dûkê ew çên seredana wê deverê bikin. Li Sinûrê parêzgeha Duhokê 27 kempên aware û penaberan hene û ji wana çar diqûnaxa çêkirinê dane û bi rêja 57 ji sedê aware li derveyê wan kempan da dijîn. Berdewam daxwaziya van awareyên ku li nava kavilan da dijîn serederyeka wek heve di navbera wan û awareyên ku li nava kempan da dijîn. Di werzê zivistanê da û digel dijwariya sermayê ev daxwaziya wan zêdetir dibe. Dilşad Hîmû, NRT Duhok.